Ez ê îro bala we bikişînim ser girîngtirîn tişt di jiyana we de temaşevanên hêja. Di jiyana me de jî. Tiştê ez ji we re bêjim, ji we bixwazim, di jiyana me hemûyan de tiştekî pir bi qîmet e. Tiştê herî bi qîmet e. Binêrin çi biçe yan vedigere yan jî tê vegerandin. Ev yek. Milk û mal biçe dikarî vegerînî. Welat jî biçe temaşevanên hêja dikarî bi sedsalan şer bikî dîsa vegerînî. Weke Kurdistanê ji Kurdan standine bi sedsalan e Kurd şer dikin îro be yan sibe be wê rojekê vegerînin. Tenê tiştek venagere. Tenê tiştek venagere. Eger ji te hate standin û tu xwedî lê derneketî, wê demê her tiştê te çû. Çi ye? Ew jî ziman e temaşevanên hêja. Zimanê kurdî ye. Weke hemû zarokên li vê dinyayê mafê zarokên me jî heye bi zimanê dayikê perwerdeyê bibînin. Çawa ereb bi zimanê erebî dixwînin, perwerdeyê dibînin, Tirk bi zimanê tirkî, faris bi zimanê farisî, kurd jî heqê wan e, mafê wan e bi zimanê kurdî perwerdeyê bibînin. Ev ne minetek e. Ziman her tiştê te diparêze. Ji ber vê yekê çi dibe bila bibe, zimanê xwe biparêze û bila kesek li ser bazarê neke. Dema dibêjim zimanê xwe biparêze, yanî perwerdeya bi zimanê kurdî biparêze. Rûdaw dest bi romala zimanê kurdî dike. Hûn jî bi me re bibin alîkar û bi awayekî medenî xwedî li zimanê xwe derkevin û zarokên xwe ji perwerdeya bi zimanê kurdî mehrûm nekin. Ez ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê van gotinan dibêjim. Binêrin ey reqîb her maye qewmê Kurd ziman. Kes nebê Kurd dimirin, Kurd jîn dibin, jîn dibin qet nakeve ala Kurdan. Li Rojavayê Kurdistanê dibistan bi vê sirûda niştimanî Ey Reqîb vedibin. Piştî ku xwendin bi zimanê Kurdî bûye fermî, nifşekî mezin çêbûye. Nifşek mezin dibe ku tenê bi zimanê xwe yê dayikê perwerde dîtiye. Nesrîn Keçeke Kurd e, 17 salî ye, yek ji wan keçan e ku ji pola yekem bi Kurdî dixwîne heta bi pola amadeyî. Ew û hevalên xwe her sibe dema ku diçine dibistanê bi sirûda Ey Reqîb dest bi roja xwe, dest bi xwendina xwe dikin. Vîviyan Fettah ev feature amade kir. Wek hemû xwendekarên Rojavayê Kurdistanê her sibeh ji hev re dibêjin maye qewmê Kurd ziman. Rengê sor û şoreşê ser bike xwînariyan me darîşan Ser bike xwînariyan me darîşan. Bala xwe bidin hevoka me ji çend wêjeyan pêk hatiye. Nûçeyek heye em wê hevokê. Ev deh sal in li vir xwendin bi zimanê kurdî tê dan. Vana nas bikin, piştre em ê bi reserê, têrkerê em ê nas bikin ku kirde û. Zozanên Fereşînê. Kirde kes e an tişt e? Kes e. Çi ziman be, kurdî be, erebî be, frensî be, farisî be, me got hevok hene. Hevok çi ye? Tamam. Em hevokekê deynin, hevokekê hêsan em dibêjin min. Mînakek din em deynin Azad. Rûdan diyar dike. Nisrîn. Hevok çend bêje ne li pey hevrêz dibin mebesta raman, dîtin yan ji nûçeyekê ji me re pêşkêş dikin. Bravo. Nisrîn temenê wê wek temenê krîza Sûriyê ye. Heta ku bû heft salî, dibistan li Rojavayê Kurdistanê bi temamî bûn bi Kurdî. Wê ji refa yekê bi kurdî xwendiye. Mamoste Fadiya ev çend sal tu bi zimanê kurdî didi, çend xwendekar. Ji li cem te fêrî kurdî bû? Nêzîka neh salî ez karê mamosteyê dikim. Nêzîka ew jî 900 xwendekarî me perwerde kirine. Hêviyê me hene ku zimanê me bigihêje asta cîhanê. Zimanê me li her derê bê naskirin ku zimanekî xwedî dîrokeke kevnar e, zimanekî pir dewlemend e, zimanekî pir xweş e. Em bi çanda xwe, bi zimanê xwe rastî serbilind in. Te çi bir îro? Bi rastî wana yekem me zimanê kurdî bir, me branşê pîrkarî jî stand, erdîngarî bû û çand bû û dîrok bû. Teqrîba pênc saet demjimêra çêbûye em dibistanê dixwedînin. Pênc saeta hûn wana distînin, dersa distînin bi zimanê kurdî? Ew giş bi zimanê kurdî ne. Wekî din zimanê erebî çi çi zimanê erebî li ba we heye? Zimanê îngilîzî em dibin û zimanê erebî em dibin. Sibûê her yek di heftiyê di sê waneyan dibin. Rojekê ji rojan axaftin di van dibistanan bi xwe de bi zimanê kurdî qedexe bû û tawan bû. Eger tu bi kurdî axivî ba wê rêveberê dibistanê ku şert bû ji partiya Be'es ba ban te dikir û ji te dipirsî tu ji kîja partiya siyasî ya kurdî ye. Çênedibû tu bi kurdî bike pist pist jî. Ew refa niha bû û niha bûye ya dehan. Kurdiyeke baş û zelal diaxive. Zoriya dê û bavê xwe dibe. Wexta me kurdî tune bû. Wilo hin kaşxwar li mala tîpê kurdî dixwendin ji bo bielimin zimanê dayikê. Ê me li malê wilo birê min dixwend. Ez elimî bûm çend tîpa. Bes li vê derê berî medrese wextê bû a kurdî sewre çêbû te dî geleka digo êm em zarokê xwe naşînin dibistana kurdî êm min go na min keçika xwe şeceand min go her min go yanî ilim xwendin pêşketin ya bi kurdî û ya bi erebî tew evaya bi zimanê me ye û bêtir wê zarokê me tê dijê hatî bin wê pêşkevin. Cenha bi kurdî zoriya te dibe. Erê zora min dibe zora xwe xwe dibe. Ana ême em dibê heywan. Ew dibêjin lawir. Min nizanîbû. Erê me asta xwendiyê ez jê ana elimî min gelek iştexaliyê kurdî û bavê me berê bi kurmanciya a fisha diştexilîn. Meselen ana ê me em dibê em teebîn. Ew wîna digo em westiyan. Wîna go erdhej mama. Em got Nisrîn erdhej çi ye? Got zilzal mama. Îca ana carna ez jêr dibêjim ez dibêm bes bê mama. Kurdiya te giş yanî tu tê jê hatî bê yadî. Hikûmetê xelk mecbûr kirin bi zimanê erebî bixwîn, kurdî nehêle tê çi bike? Bi rastî yanî axir çî ke li ber çavê xwe dibînim ku ez herim zimanê hikûmetê yanî derfet min hene derkevin dewletê ji derve kurdî Li wir karibin bixwînin yan jî li Kurdistana Başûr em karin li wê derkê kurdî bixwînin, ez karim herim wê derkê ji bo xwendina xwe berdewam bikim. Vîvyen Fettah, Rûdaw, bajarê Amûdê.